Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ragihand ku metirsiya Îran ji ya DAIŞ'ê li ser deverê bêhtir e. Doktor Ebdulhekîm Beşar gotarek belav kir, tê de behsa cudahî û aliyên wekhev di navbera Îran û DAIŞ'ê kir. Di gotara bi navê ji bo hevpeymaniyek navdewletî dijî Îranê, Doktor Beşar behsa xalnek giring dike ku tê de nêzîkbûna kiryarên di navbera Îran û DAIŞ'ê diyar dike. Xalên ku Doktor Ebdulhekîm Beşar şirove kirine ev in. Yek, DAIŞ rêbazeke îdeolojkirî li xwe girtiye û tundûtûjî û kuştin li dijî hemî kesên li dijî xwe bi kar tîne. Îran jî rêbazeke îdeolojkirî, taifî û kuştin û teror û sêdarkirin û komkujî derheqê kesên li dijî wê bi kar tîne. Du, DAIŞ kuştina kesên ku ji riya wê derdiketin helal kir û xwîna wan rijandibû. Îran jî nahêle ku mizgeft ji misilmanên sunne re li Îranê werin avakirin. Sisê, DAIŞ teror li hemî cihên ku kontrol kiribû bi kar anî. Her wiha li hindek welatên biyanî jî bi kar anî. Îran jî hejmareke teqîn pêk anîn bi riya destekên xwe li welatên derdora Sûriyê. 4, DAIŞ berê xwe da kuştin û tundûtûjiyê û terorê ji bo ku ramanên xwe di nava xelkê de belav bike. Îran jî ta niha hewla berfirehkirina şoreşa ku wê navê şoreşê lê kiriye dike, bi riya kuştin û têkdana ewlehiyê li deverê. 5, Hevdemî ku DAIŞ nikarîbû derbasî karûbarên welatên derdora xwe bike, Îran dikarîbû rewşa gelek welatan têk bibe, bi taybet mîna Siûdiyê û bûyerên El-Qitîf, herwiha li Behrên û hindek welatên din jî. Doktor Ebdulhekîm Beşar di berdewamiya gotara xwe de dibêje ku metirsiya Îran ji ya DAIŞ'ê bêhtir e, ji ber ku ew welatekî bihêz e û artêşek wê ya rêkxistî heye. Herwiha sîstemeke ewlehî bihêz û çekên pêşketî jî li cem wê heye. Ji bilî ku Îran welatekî xwedannûner û konsulxane ye li welatên cîhanê. Herwiha hewlên wê yên berdewam hene ji bo bidestxistina çekên kîmyawî. Di dawiya gotara xwe de Beşar dibêje, Tiştê baş û tekane ku rêveberiya serokê berê yê Amerîka Barack Obama kiribû, avakirina hevpeymaniyeke navdewletî li dijî terorê li Sûriyê bû. Lê pirsyar ev e gelo rêveberiya serokê Amerîka yê niha Donald Trump wê bikare tiştekî baştir bike bi riya pêkanîna hevpeymaniyeke navdewletî li dijî terora Îran di deverê de.